Di vîdeolekê de em ê behsa dîroka peywendiyên di navbera Başûrê Kurdistan û Tirkiyeyê de bikin. Dîroka wan peywendiyan vedigere ji bo sala 1984 an dema ku Serok Barzanî her wiha Serokkomarê berê yê Iraqê û Sekreterê Giştî yê YNKê Celal Talebanî li gel Serokkomarê wê demê yê Tirkiye Torgat Ozel civiyan. Her du alî di wê civîna xwe de li ser ragihandina agirbestekê di navbera artêşa Tirkiye û PKK'ê de axivîn. Di 14 Mijdara sala 1992 yan de Serok Barzanî her wiha Celal Talebanî li gel fermandeyê hêzên cendirme yên Tirkiyeyê wê demê Eşref Bedlîsî civiyan. Ew civîn jî bi armanca parastina Kurdan ji êrîşên Sedam Husên bû. Her wiha di sala 1998 de wê demê Serok Barzanî seredana Tirkiyeyê kir. Di dawiya heman salê de yanî wate di dawiya sala 1998 de peywendiyên di navbera Başûrê Kurdistan û Tirkiyeyê de piçekî têk çûn, piçekî xirab bûn ew peywendî lê dîsan di bîstê Adara sala 2003 de careke din peywendî li ser destê Nêçîrvan Barzanî di wê demê de dest pê kirin. Di sala 2005 de bingeha bingeheke bihêz ji bo peywendiyên di navbera Herêma Kurdistan û Tirkiyeyê de hate danîn. Ew jî piştî ku Herêma Kurdistan di destûra Iraqê de weke herêmeke federal hate naskirin. Di 11 heyva sisyan di 11 Adara sala 2010 de Konsulxaneya Tirkiyê li Hewlêrê bi fermî hate vekirin. Ji wê demê de karê diplomasî di navbera her du welatan de berdewam in biriya wê konsulxaneyê. Di 29 Adara sala 2011 de Serokwezîrê wê demê yê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan seredana Hewlêrê kir. Di merasîmên vekirina balafirgeha Hewlêrê amade bû. Ew yekemîn seredana Erdogan bû jî ji bo Hewlêrê. Di 16 Mijdara sala 2013 de Serok Barzanî seredana Ameda Bakurê Kurdistanê kir. Bi ahengeke cemawerî ya mezin wê demê Serok Barzanî hate pêşwazîkirin. Her di wê demê de jî û her li Amedê Serok Barzanî bal kişande ser girîngiya çareserkirina pirsa Kurdan. Di 21 Mijdara sala 2014 de Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê yê wê demê helbet Ahmed Davutoglu bû seredana Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kir. Di sala 2015 de peywendî baştir bûn, peywendiyên aborî bi taybetî petrola Herêma Kurdistanê biriya Tirkiyeyê biriya boriya Ceyhan ji bo derve hate hinardekirin. Di heştê heyva yekê sala 2017 de Serokwezîrê wê demê yê Tirkiyeyê Binali Yildirim seredana Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kir. Di 25 heyva nehan di 25 Eylûla sala 2017 bi taybetî jî ji ber giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê peywendiyên di navbera Herêma Kurdistan û Tirkiyeyê de piçekî sar bûn, ew peywendî piçekî têk çûn. Wê demê jî dûrpêç li ser balafirxaneyan jî hatibû danîn lê bi hewlên Nêçîrvan Barzanî gav bi gav hêdî hêdî ew peywendî asayî bûn, ew peywendî baştir bûn heta ku roja heftê heyva heştan Sala 2018 Nêçîrvan Barzanî bi awayekî fermî li ser vexwendineke fermî beşdarî di merasîmên sûdxwarina Recep Tayyip Erdogan kir ku wê demê dubare weke Serokkomarê Tirkiyeyê hate hilbijartin. Herî dawî jî roja dehê Hizêranê, dehê heyva şeşan ya îsal sala 2019 Wezîrê Derve yê Tirkiye Mewlûd Çawîşoglu beşdarî merasîma sûndxwarina Nêçîrvan Barzanî weke Serokê Herêma Kurdistanê kir. Her wiha Recep Tayyip Erdogan jî Serokkomarê Tirkiyê Di nameyekê de pîrozbahî li Nêçîrvan Barzanî kir û bi telîfonê jî li gel wî axivî û vexwendineke fermî jê re şand da ku seredana Tirkiyê bike. Ji ber vê yekê îro li ser wê vexwendina fermî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî seredana Tirkiyê dike li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dicive.